چارپنج سالên dawî bû ji ber nebûna baranê cotkar digiriyan û xisar li wan diket. Îsal jî berova jî wî ji ber zêdebarîna baranê cotkar ketine fikarekî mezin ev barana ku zêde dibare xisarê digihîne her tiştekî. Gel min endezyarê çandiniyekek ferzende Göktîmur ez ê jê bipirsim em nav Erdekî ne mamoste merheba işte. Merhaba, silah hürmet. Sabî gelekî spas ev barîna zêde ya baranê çi xisarê digihîne û çima wiha gilîdarin rewş çi ye? Rewşa me emama bêjin nabena sê meh çar meh heye şiliyek gelek xurt ez karim bêjim vî sed saliya dawiyê da qasa ku şiliya ku îsal bariye 2026 da yani gelek zêde yani em bêjim birîmqarê da yani xwastina genim veya zeviya daha zêdetir şilî çêbû. Ev çi zirarê digihîne ana çi ye rewş çi ye? Belê ev çi zirarê dide em karin awa nîşan bidin em vanara mesela pelê alayî dibêjin genimde pelê alayî yani bayrak yaprak. Va pelê alayî da em navê wî septorya trîtîk û nexweşiyekê vî nexweşiyê ro bi ro zêde dibe ber bi zengê diçe wexta ku zeng jî lêxe em bêjin ana hêdî ketiye meşkê genim va alayî pelê alayî wexta ku lêxe van hebikê wî em bêjin xwe tu je nake. Genim sedî sî çil pêncî heta sedî şeş zî şeş zî zirarê dide. Tevahî ye rewş. Tevayî welat tevayî bi vî şeklî hinek jî ber bi qedandinê çûnin û hinek erdê me jî em awa karin nîşan bidin kokreşî lê xistiye awa ber kokê wan em ji wanara jî latînî dibêjin fusarium. Yani tu tevayî awa kîjanî awa vekin awa bi vî şeklê rewş ev e. Yani tev şewitîn kokreşî wexta ku lêxe mînak bêjim awa bi vî şeklî çêlê wî ê genim teva wî dirazin û ew nagirin yani serî nagirin. Yani qasî ku min ji gotina te fêm kir ev barana zêde hem nîsk hem ceh nok genim bi giştî xisarekî mezin gihandiye. Pekî ku baran veke ji îro şûna mimkûn e ku genim û ceh xwe xilas ke? Xwe xelas nake çima ji xwe xelas nake nisbî nem em bêjin rutûbeta zêde êhîn daha zêde be ji bela wî şewitandina zêviya êhîn daha zêde be ê bi qusandina wî bavê ji der. Gelekî spas mamoste belê Amedê her sal ji ber nebûna baranê cotkar gilîdar bûn îsal jî ji ber zêdebûna baranê genim ceh nîsk nok bi giştî ji xwe dibêjin nîskên Amedê yê herêmê ku baran zêde lê hatiye ji sedî nod û neh ji nav çûne ji ber barana zêde baran hê jî dibare ewrên reş û tarî li ser Amedê û çendîn bajarên Bakur bi vî rengî rewş dewam dike.